برازيل سەرۆکێ نەوەوی سەرۆکخاپ و برێز عومەر ئۆجەلان لایە محەممەد ئۆجەلان dibêje gerek em herin Êmiralî te divê kesek ku kirokî bi stêtê girtiye çima te naçe herê têkeve gireva birçîbûnê li parlamentoya Tirkiyê bêje ez dernakevim heta ya me bibincim apê me jî têxin zindanê ma tu ji apê xwe çêtir e ma tu ji Selahedîn Demirtaş çêtir e fermo dîrekt ez berxwedanvana û têkoşera bibînim Ömer Bey Ömer Öcalan fermo ez te bibînim helwesta te bi şêweyekî fermî li pêşiya medyayê bêje ez parlamentoya Tirkiya protesto dikim endametiya xwe di parlamentoya Tirkiyeyê de ez red dikim ez qebûl nakim ez xwe jê dikişînim fermo ji bo xatirê apê te ma apê te nehêjayî tu xwe ji parlamentoya dewleta Tirk vekişînî wekî protest ême ez di medya partiya te dişuxulîm me kar dikir Ferda Çetin jî nas dikir Ajder Şêxo jî nas dikir Newaf Xelîl û Tarık Hemo ev yanî zigurt migurtê medya PKK hemû dizanin fermî me ji keneke û teneke protest kir û ez derketim û fermî ez ji Rojtîvî jî derketim tevlî ku me wextekî dirêj di nav Rojtîvî de neqedet ez ji ne saziyekî Kurdî niha saziyekî dewleta Tirk a dagirker li gorî te fermo xwe jê vekişîn saziya ku nahêle dewleta ku nahêle ti here cem apê xwe apê xwe bî eger tu pir ji apê xwe hez dike gerek em herin Êmiraliyê û gerek piştgirî hemû kes piştgirî bikin tu wilo bike tu vî helwesta hanê bide diyarkirin berî her kesî ez ê piştgiriya te bikim yek xwe ji parlamentoya Tirk a dagirker a dewleta dagirker vekişîn têkev gireva birçîbûnê û dernikev heta ku derî apê te vekin û te bibin cem apê te serokê te yê newewî tu rotenê hêja hejmir derkeve bêje Başûrê Kurdistanê heyf ji were win dewleta dagirker nabe ji Tirkiyê jî newêrî bêje dewleta Tirk a dagirker Birêz Umer Öcalan newêre heyf ji were nizanim çi şepşepa devê wî ku yanî ez wî nakim ez şivanê dibijna PKK wî ji mir wî kirî parlamenterê nûnerê gelê Kurd Umer Öcalan heyf ji Başûr û nizam çi dikin û nizam çi dikin her ji xwe piçekî hînî perwerdeyê kurdewarî bibe û zanibe biaxive û pişt li wer derkeve pêşberî xelkê tu fedî nake ji xwe dema te ser şeref û namûs û kerameta xwe sûnd û xwe di parlamentoya Tirkî de tu dibêje jê vê dewletê biparêzim û erdê wê biparêzim û qanûnê wê biparêzim û prensîbê kemalîzmê biparêzim û tu hatî tu ji min re dibêje heyf ku ê wek te heyf zanin çi ye ê wek te şerm û fedî nas dikin çi ye tu wê hemû ê wek te evê ku di parlamentoya dewleta Tirk dibên dewleta Tirk a dagirker û diçin di parlamentoyê wê di xwe peň dikin û meaşê xwe ji dewleta Tirk a dagirker distînin û ja li QDP û îxanet û van derew merewê hane yew heya kengî derew heta hûn wilo van derewê hanê bikin bi vê rûreşiya hanê derkevin pêşberî raya giştiya Kurd kesên wek Hoşeng Osê jî wê hebin we rexne bike we tezî bike